Rawîn Stêrk ku ev çend roj in li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê ye, çavên her kesî li Rojavayê Kurdistanê bi rastî li ser Rawîn e, meraq dikin ka li ser sînor çi heye, çi tene. Peyamnêrê me û berpirsê ofîsa me li Îstanbulê Rawîn ku li ser sînor bû niha li Ruha ye. Li gel min e Rawîn tu bi xêr hatî. Her kes meraq dike bi rastî li ser sînor çi heye. Yanî her gotineke ku tu bêjî Rawîn rasterast bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Yanî ji bo xelkê meraq e. Belê Dilbixwîn doh jî me gotibû li ser sînor aramiya ku îro hebû li ya doh jî bêtir bû. Ji ber ku heta îro di nava rojê de car carna tevî dengê Çekên fermî ferdî, çekên biçûk car carna deng dihat, dengê gula li vî alî li wî alî, carna dengê topan gelekî kêm dihat heta doh jî. Lê îro bi temamî aram e. Heta me li nêzîkî sengereke li ber sînorê Kobanê me îro em li wê derê jî bûn, ew senger jî vala ne. Yanê li vî aliyê sînor ti liv û tevger û ku ti çûn hatinek û haziriyek wekî din tiştek nîne. Tu dibê qey yanê ew gotinên ku heta nehatine gotin, ew haziriyek ku dihate kirin filan û bêvan, Hêç derneketiye. Ji xwe piştî ku Wezîrê Berevanî yê Amerîka digel Hulusi Akar bi rêya telefonê ew gotûbû jî kir ku te amaje pê kir. Mesele piçekî zelal dibe ku Amerîka, Fransa, Almanya hêdî hêdî welatên din yên Ewropayê jî diyar e hin daxuyaniyan bidin. Rê nayê dayîn ku Tirkiye operasyoneke bejayî li dar bixe. Lê Civîna Lijneya Ewlekariya Netewî ya Tirkiye li Enqereyê ewa zêdetirî sê saetan e ku di bin serokatiya Serokomar Erdogan de berdewam dike. Sê saetan jî derbas bûye. Yek ji babetên sereke jî mijar ew e ku operasyona bejayî ye. Li ser wê gotûbêjên bêne kirin, gotûbêj têne kirin. Biryarek tê stendin yan nayê stendin ewa nayê zanîn. Helbet piştî ku Lijneya Ewlekariyê bi dawî hat, Wê daxuyaniyek bête belavkirin. Di wê daxuyaniyê de him helwesta Tirkiye li hemberî daxuyaniyên Almanya, Fransa û Amerîka ew ê tê de cih bigirin, him jî biryar yan jî tiştekî nû hebe ew ê di wê daxuyaniyê de cih bigire. Li hêla din naveroka ew pêwendiya di navbeyna Austin û Hulusi Akar de jî medya Tirkiye biçekî eşkere kiriye. Tê gotin ku Hulusi Akar ji aliyê Amerîka xwestiye ku kamuflajên xwe yan jî cilên leşkerên xwe Bi gotina wan li terorîsta belav nekin. Tê gotin ku Akar gotiye eger win li wan belav bikin em ê wê çaxê nikaribin terorîstan û leşkerên we ji hev û din cuda bikin. Bila xeletiyeke wisa çênebe em naxwazin wê lê belav bikin. Di naveroka ku hatiye eşkerekirin de jî di tiştên ku hatine eşkerekirin de jî diyar e ku frenê Tirkiye piçekê hatiye rawestandin yan jî ew germ û gurrahiya ku Tirkiye xwe li Rojavayê Kurdistanê germ kiribû, sorm kiribû Piçekî hatiye rawestandin, hêdî hêdî li cîhanê jî raya giştî ji helwesta xwe nîşan dide. Li ser qadê îro çi bû? Ji ber ku ewa 11 roj e balafirên şer berdewam li gundan, li derdorên Kobanê û gelek cihên din dixin. Vê serê sibê jî li nêzîkî gundê Korava li rojavayê Kobanê balafirê bombeyeke, droneke bombekirî hatibû teqandin ku leşkerên Sûriyê li wê derê bûn. Di encamê de jî du leşker birîndar bûne. Di nava rojê de jî li nêzîkî Hesekê li gundê Zorava balafirên şer li gundekî xistibûn çend xanî hatine rûxiyan. Wekî din tu rewşeke alarm yan jî rewşeke ku em nîşaneyekê tê de bibînin ku haziriya operasyonekê heye nîne. Medyaya Tirkiyê me doyê va jî gotibû bi temamî ji Sirûcê vekişiyane. Li ser medya Tirkiyê dil bixwîn çi rojname bin, çi televîzyon bin, çi radyo bin êdî mijareke weke operasyona bejayî jî nîne. Heta doh jî nivîs dihatin nivîsandin, yanî nûçe dihatin belavkirin û filan û bêvan ew jî bi temamî bi dawî hatiye. Tu dibê qey ew mijar bin ax bûye. Lê çavê me li Li civîna Lijneya Ewlekariya Tirkiyeyê her wekî din jî li nava Rihayê jî amadekariyên hatina Erdogan êdî bi dawî dibin. Erdogan dawiya hefteyê li vê derê ye. Di van her du babetan de jî wê eşkere bibe ka ji vir pê ve em ê weke rojnamevan çi bişopînin. Rawîn zor zor spas ji bo van gotinên te yanî Ji bo xelkê me li Kobanê dilrehet be, ti tevgereke serbazî li ser sînor tune ye, rewş ji duh jî aramtir e, Rawîn dibê, Rawîn şahîd e yanî li ser sînor bûye. Rawîn Stêrk berpirsê Ofîsa Rûdawê li Îstanbulê ji Ruhayê bi min re bûyî. Zor spas.